The Kurdish Program, every Thursday night from 8 till 9 p.m. on Radio 2000 FM. Guhdarên birêz em berdewam li pêşkêşkirinî bernameyê Kurdî ji Radyoya 2000 FM li Sydney Australia. Derbarî rewşa li Sûrî rola partiyên Kurd û bi taybetî rola PYD li serhildana gelê Sûrî û hin babetên din em ê li gel Serokê Partiya Yeketiya Demokrat ya Kurdên Sûriye PYD Birêz Salih Mislim bikine ku ew niha ji Sûriye tev me ye li ser xeta telefonê. Kekê Salih roj baş û spas bo dem û beşdariya te li vê hevpeyvîna tev Radya 2000 FM li Sydney Australia. Wekî zanî Kongreya Niştimanî Kurdên Sûriye li Qamişlê bi beşdariya 11 partiyên Kurdên Sûriye li pêş çend rojan cî girt. Gelo wîn encamên wê kongreyê çawa dibînin? Belê, berê her tiştî silav û rêz ji bo gelê me li Australya. Em zanin ewna ji ji welatê xwe dûr ketine lê dil û mêjî xwe li cem welatan rojane dişopînin. Û bêguman yanî êş û elemê me jî hene. Yanî va vê dawê bi qasa 35 kesê me ku şehîd ketî jê çar ji Rojavayê Kurdistanê ne. Bêguman va jî tesîra xwe ser wan kiriye û erdhejê li wan e. Ew dilê xwe bi we derê re ne jî. Ji ber wiya wî em ji wan re jî û tevayî gelê Kurdistanê re sersaxî dixwazin. Belê ji bo pirsa te ê Kongreya Netewî te got 11 partî ne 11 partî bûn deh bûn. Ji ber dawî wek PYD me xwe jê bi şûn de kişand. Bêguman wek PYD ku di du kesê Kurd heta ku du partî Kurd jî bêne cem hevde vaya mijara kêfxweşî ye ji bo me. Kongra derbas bû lê em nikanin bibêjin kongra niştimanî yan jî kongra netewî. Ji ber gor nêrînê me xwe tiştê ku hiştî em xwe jê bişin de bikişînin jî bayê. Yanî temsîlê beşê civakê gişkî nedikirin. Temsîlê beşê civakê ji rewşenbîran de bigire, ji partiyan de bigire, ji hêzê siyasî de bigire gelek temsîl nedikirin. Hinek herêm hebûn ji bîr hatine ji bîr kirin, taybetî herêmê Êhan û Pûçişkekî dûrî Qamişlo bûn meselen wek Babê, Minbicê, Ezazê, Sfîrê vana gişkî ê Heleb bûn û wekî din herêmine dîn jî hebûn yanî li Şamê jî Kurdê ê dervayî rukna dîn wa derana pir hebûn ji bîr kirin di bawerê me re û wekî din yanî wek beşê civakê jî mesela malbatên şehîdan ê şehîdê Kurdistanê yanî ji 3000 4000 mal bîtir malbatê şehîdan hene. Vana jî wek sazî ne, saziyeke civakî ne. Yanî xwestin tewr kêm bi wek partiyekê beşdar bibin, yanî bi heşt nûneran beşdar bibin. Ew jî li cem hinekan nehate qebûlkirin. Vana gişkî mijarê rexnê bûn. Ji ber wî hawî yanî bawerî bi me re çêbû ku beşê civakê gişkî temsîl nake. Ji ber wî hawî me xwe bi şûn de kişand. Vaya ne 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 wateya ku em piştgirê nadin kê yan em naxwazin ew bikin. Lê sozê me ji gelê me re heye yanî ê ku ji berî yeketî Kurdan û ji ber bervehevhatinê Kurdan ê ku ji berî gişkiyan fedakarî kirî em in. Yanî wek mamosta Osman jî endamê partiya me bû. Mamosta Osman jî heta jiyana xwe dawî ji bo civakê jiyana xwe da û şehîd ket di îşkencê di bin îşkencê de. Yanî tewr kêm sozê me bi ê wek mamosta Osman re dêlinê ku em di yeketê Kurdan û yeketê civatê bigirin. Ji ber wê hawî jî em ê hewl bidin ku em vê kongre qasî ku kanibin bi hêzên pê de em pê re bidin bistînin. Di pêşerojê de ku em bi rastî bi kongreke niştimanî kin. Baş e wîn dibên deh partî beşdarbûn ne 11 partî, wîn bi tenya paşve kişiyan. Gelo eger deh partî bigihîne hev li demekî wekû niha û têbînên wan çi dibe bira bibe bêguman serkeftinek e ku mala Kurd, helwêsta Kurd, dengê Kurd li jêr yek armanc digihîne hev. Pirsyar em e, paşvekişandina we tu nebêjî wê li berjewendiya dijminê gelê Kurd be û li berjewendiya rejîma Sûriyê be, bi taybetî li demekî wek ku niha ku Sûriye bi giştî tê re derbas dibe ye. Gelo tu nebêjî êdî dem hatiye ku partiyên Kurd berjewendiya netewî êdî bidin ser berjewendiyên hizbî? Belê di başbûnê beşê em bayê xweşik zanin yanî di di beşbûn yan bi dûrketin yan parçebûnê civakê bê guman xizmeta armancê gelê Kurd dike. Em ne bi wê re ne. Em vê jî nîqaş nakin. Em dibên baş e lê ema nabe kongreke netewî. Û piştre ne me xwe tenê bi şinda kişandiye berêz Mistefa. Na tiştê ku me xwe bi şinda kişandiye şeş partiyê dîn hebûn xwe bi şinda kişandin. Wekî dîn hebûn yanî şeş partiyê dîn heba êhana derveyî çerçeveyê bûn. Vana hinekan ji wana dixwestin ku bi me 11 partiyan re hereket bikin nekirin. Şeş partiyê dîn hene. Ku wek bi jimarê partiyan be şeş partiyê dîn hene bes em îdia dikin em dibin piraniyê civakê bi me re ye û va civake jî nehate temsîlkirin. Yanî me dixwest ku va nûnerên herne kongrê netewî gişkî kesek bê partî bê kota gişkî ji alî gel de bêne hilbijartin. Xwesteka me pêşîn va bû ema nehat qebûlkirin. Û di pê re jî yanî heta roja dawî jî me got tamam bi me re bawerî çêbikin bira li filan dere li filan dere me cî jî gotin bira temsîlê ê nûneran hebin tamam em dîsa beşdar bibin. Ê va jî nekirin. Yanî mesele çawa bûye? Yanî piranî partiyana ê hana ku dixwazin ji gel ditirsin. Ji ji hilbijartinê ku gel wana hilbijêre ditirsin. Ê vaya jî ji me re mijareke pir mesîrî ye yanî giran e. Belê min baş ez bêm pirsekî din li gor tecrîbên dîroka neteweya Kurd baş diyar dike ku Kurd her tim dihatine xapandin ji tecrîbên dîrokê fêr nebûbûn bi taybetî her dema hikûmatên desthilat dikevine tengayê Kurdan li bercewendên xwe bi sozên bi derew bi kar tînin. Ya yekem her kes dizane ku Rêberê pkk Abdallah Ocalan bi çi hawî ji Sûriye derxistin. Duwem Nêzikbûna rêkeftinên navberî Tirkiye û Sûriye li barî îstixbaratî, li barî siyasî. Teslîmkirina rejîma Sûriyeyê bi sedan endam û berpirsyarên pkk bo Tirkiye. Girtina bi sedan endamên pkk ji wan berpirsyarê PYD'ê Osman Dadelê ji hêla rejîma Sûriyê ta ku wî jî jiyana xwe wenda kir. Her wiha li dawî win baş dizanin ku serleşkerê Sûriye Hisên Hermûş ya ku riviya Tirkiye beramber teslîmkirina heft endamên pkk bo Tirkiye Sûriye ew teslîmî Tirkiye kirin û ew generalê leşkerî bi dest xist. Yanî her tim dîrok diyar dike ku Kurd her tim dihatine destê dibûne destê kêrê di dest rejîmên desthilata tu çawa dibînî? Rast e, dijminê Kurdan kîça ku ketine tengasî û ne tengasî de jî Kurdan tim bi kar tînin. Em vaya rast e, vaya me dîrok xweşik xwendiye û me dersê xwe jî jê girtiye. Em ê rewşê me îro ku biqasa tê gotin ew va tiştê hane ku te gişkî hewldane em pir hişyar in û em xweşik jî zanin. Ez dixwazim sereke de bibêjim yanî va rewşê wanê ku wala PYD hevkarê dewletê nizam çi ye bira her kes zanibe. Em ti caran wek Yanî wek fikrê me, wek îdeolojiyê me, wek taybetmendiyê me her kesî gelê Kurdistanê zane ku em ti caran destê celadê xwe ranamûsin. Bira vayê her kes xweşik zanibe. Me ti caran ranamûse û em ranamûsin jî. Lê mijar çi ye? Îro pir hene yanî hêzên navnetewî hene xwestin me di xizmetê hinekan kin. Xwestin ku me di xizmetê dîndaran kin. Xwestin ku me di xizmetê ixwanan kin. Xwestin ku me di xizmetê Meclis Wetanî hane ku di Bi bi hemêzê Erdogan de tê avakirin. Erdogan jî ez ne ji bo ku pkk yan ew ez dijberî wî me yan meselen ji bo Bakur ez dijberî wî me. Ez dijberê Erdogan im ji ber destî xwe di hundirî Sûriyê de em rojane dibînin. Propagandayê ku li hember me dike û diayetê li hember me dike. Ew hêzên hene ku nexwestin me bikine wê derê. Hêzan em dibêjin û propagand me pir dikine ku wala işte PYD bi dewletê re. Em ti caran ne bi dewletê re ne. Bira vaya aşkere be. Yanî va lekekirinê wana, va bêbextiyê wanî ti caran li gel nameşînin û gel jî li pêş xwe dimeşîne. Li pêş çavê xwe dibîne yanî. Em ti caran destê celadê xwe ranamûsin va yek bira dilê gelê me rûne û dersê hana ku me ji Qasimlo girtî û me ji Qadî Mihemed girtî û hetanî Şêx Seîd û rehmetî Berzanî va dersane jî me xweşik ezbere kirine û em wa dersane jî xweşik pêtînin em gihîştine vê siyasetê. Lê îcar hinek hîn nizanin, dixwazin me di xizmetê xelkê kin. Di tarîxê kurdan de tim kurd bûne eskerê xelkê ye, eskerê xelkê bê ku hemberî xwe tiştekî xwe re bikin. Em nabin eskerê xelkê. Bira vaya eşkere be, em vê siyasetê jî xweşik zanin. Ê hana ku dixwazin rejîmê Sûriyê hilweşe ji berî gişkî em in. Ê hana ku dixwazin rejîmê Sûriyê tune be, dî berî gişkî em in. Ji ber ku em bi xwe li ser destî vê desthilatdariyê ku heta niha serî me hatiye meşandine, me şehîd dane. Tu partiyan şehîd li ser destî wana nedane ji me bîtir. Şehîdê me jî hene û xwîn jî hene. Em destê celadê xwe xweşik ra yan em illa ra namusin bira vayê xweşik zanibe. Wek PYD vî tiştî gişkî zanin û xweşik zanin û dijberê dewletê jî em zanin bi çi hawî bikin. Em nabine xizmetê Erdogan û xizmetê ê Hermûş û Ixwan Muslimîn bira vayê jî gelê me xweşik zanibe. Em îro nehcekî xwe dimeşîn. Me bi hêzê demokrata di hundir Sûrî re me gişkî bi hev re ne. Û em xwepêşandanê xwe dikine, em xwepêşandanê xwe jî bi reng û dengê xwe dikine. Û hetanî propagandeke din jî wela PYD nêlne xelk derkeve. Me cade negirtine, cade ne ê PYD tenê ne. Cade ê her kesî ne, her kes kane derkeve. Ema em şîreta gel xelkê dikin, em dibin wextê ku hûn dike derkevine bi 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 dengê xwe bi rengê xwe derkevin. Kîça di dîrokê de em bê deng û rengê xwe derketine me wenda kiriye. Tecrûbeyên me dîrokî bi me re wanî dibêje. Dike dostanê bike berê giştî bê ez kurd im tu min qebûl dikî qebûl nakî. Îro em şerê me ne şerê desthilatdarê ye. Bêguman yanî desthilatdarê ku were Şamê ji me re pir pêwîst e, ji me re pir lazim e. Em zanibin nas bikin kî kê were kî kê neye. Lê hema şerê desthilatdarê em nakevine kê. Em dikevin şerê me şerekî taybetî şerê hebûn û tunebûnê. Em dixwazin hebûnê xwe li Rojhilatê Navîn îspat bikin. Mafê me hene wek mirovan, mafê me mirovan heta na binpê bûne. Wek şikane giştî kar dikin lê herin bibêjin wala xizmetê dewletê me. Xizmetê dewletê me ti caran nekirê wan ti caran jî nakin. Baş e, serhildana gelê Sûrî kete meha heftan. Rola PYD'ê li vê serhildanê çi ye? Ya duwem, zor kes dibên endam û layengirên PYD'ê ji Amûdê û Qamişlê bigire ta digê Serê Kanê, Koban û Efrîn û Helebê lê çalakiyên wan tune ne di vê serhildanên vê dawî de. Ne rast dibêjin. Çalakiyê me rojane hene. Kê gotê bêbextî kirî. Çalakiyê me roja hene. Li Efrînê hene, li Kobanê hene. Carê di rokê de li du bajaran hene, li sê bajaran hene. Hema bi re, bi reng û dengê me û bi xwestekê me têne. Em narin êrîşê ser qereqolekê nakin ji bo ku dewlet ji were êrîşê ser me bike. Em rarin nabin mueseseke dewletê ji ortê re nakin ku dewlet ji were. Em naxwazin xwîn li kolanê Kurdan birje. Hema li hember wî hewî em mekteban vedikinin. Bi qasa mekteb melgî derê vekirine û wê vana şagirtan tê de perwerde dibine û cî tune ne wê du dewre ne sê dewre ne tê de perwerdeyê zimanê kurdî dibin. Me sazî xwe ava kirine. Em gelê xwe bi rêxistin dikine ji ber pêşerojê em dibîne ku Sûrî giştî berveşerî navxweyî dare. Em giştî amadax karê me ji vî hawî ne. Em meclisê çêdikine. Meclisê Rojavayê Kurdistanê yê gel ê sazî xwe ê tev deme em çêdikine. Bûne giştî kar û xebat in ji bo gel in. Em war xwe çekine Li ser vî tiştî giştî re çekin gelê me hezar tiştî dîn ên pê gerek e. Bixwase dijmin bi sedsalan em ji tiştan mehrûm kirine. Waya giştî avakirin pê gerek e. Em miletê xwe, gelê xwe ava dikinin. Hinek dibêjin mekteb vekirina sibe vê dewlet were bigire. Temam me bû ê gel va gela kane mektebê xwe jî, kane berjewendiyê xwe jî, kane saziyê xwe jî biparêze. Em hem gelê xwe bi rêxistin dikine hem tiştan ava dikine cê re. Baş e, li gor ajansên Reuter û Ajans France Press li pêş çend rojan xwepêşandanek li Beyrûtê cî girt ji hêla layengirên rejîma Sûrî û di wê xwepêşandanê de ala Sûrî wêneya Beşar Esed hatibû rakirin li hember rakirina berzkirina ala pkk û wêneyê rêberê pkk Abdullah Ocalan û dirûşmên piştgirî bo Beşar Esed hate gotin. Gelo wîn derbarî vê yekê çi dixwazin bêjin? Belê vaya ew sureta me jî dî. Li suret hineke mebsûs in ku ji xwe re xwekirine nave bi çi hawî xwekirinekê. Ku em suretê beşar rakin hema ne li derveyî Sûriyê rakin hema li hundir Sûriyê de rakin. Yanî wextê ku em li hundirî Sûriyê re nakin û em em hetanî meşê me, çadirê me, vir de wê de me rokê ku suretekî beşar tê de heye heqê kesî heye. Me re nekirê. Î ku li hundir î ku rakê. Li hundir rokê, ne li derve rokê. Ez û vana çend kes in, bi kêlekê re di ew re yanî xisûsî hatine ji bo ku wî sûretî bikişînin û bela kin. Em vê lekekirinê bi vî hawî jî zanin. Em ti caran ne pişt Beşar digirin ne pişt desthilatdarî giştî digirin. Baş e mamoste salana. Çend ku va hêzana ê hana ku dixwazin me leke bikin va tiştana derdixin. Baş e heft meh ser serhildan û şoreşa gelê Sûriyê derbas dibe lê ta niha welatên Ereb û cîhanê helwêstekî rast û tund li dijî rejîma Sûriyê nekirine. Tu bêjî li pêşerojê helwêstekî wek ku ketina Lîbya li dijî Sûriye jî cî bigire? Meselê destwerdanê derva ku destwerdanê leşkerî bikin wek Lîbya li berê dîn kirî em îhtîmaleke tiştekî dûr dibînin. Belê. Yanî pir ew hene yanî denge hene meselê tewazunatên Rojhilatê Navîn hene na tiştekî zor e pir zor e yanî. Dîsa jî îhtîmal heye 1% be jî ew îhtîmala heye lê ema tiştê girîng yanî wek amadekarê me ji pêşerojê re Yanî em dibîne welat roj bi roj ber ve tarîbûnê dare, ber ve zilmê dare. Yanî van însanê hane desthilatdariyê Sûriyê heta niha hîn nêjî xwe neguherîne. Hîn bi fikrê wan bê ku bi îstîxbaratan û bi quwetê û bi leşker karin vî miletî kar bikin. Xûn rijiyê ji niva van mileta venagere illa azadî û demokrasiyê wê bîne gelê Sûriyê. Yanî bê guman wextê ku hîro 4000 şehîdê xwe dayê û rojane jî bi dehan, bi bîstan, bi sê şehîd rojane dibe, va mileta bêguman venagere hundir malê xwe. Ema yên pirsgirêk pirsgirêk di desthilatdarê de ye. Desthilatdarê în heta na mêjî xwe neguherîye. Mêjî xwe neguherî jî yanî ê tewre ku merî bibêje îhtîmala tewre mezin û ahana ku belkî yanî bi destwerdanê çênebe, Şerê navxweyî ye. Yanî divê em her kesek ji vî hewî re hazir bin û ez kanim bibêjim yanî heta na li cî wek Humus û wek Hema de yanî şerê navxweyî dibe yanî ew dibe ê taîfî yanî şerê taîfî li hundir Sûriyê de dibe. Ji me Kurdan tê xwestin yanî em niha ku bi qurbanê hêlekê bana bi em her duyan jî. Bi qurban bana dê xwînê me jî biçe em ne wan. Em divê ji rojê pêş ve hazirê xwe bikin. Enî were hene ku geweze me li şorê dikin a wela PYD tiştek nekirî. Kerem kir ka we çi ji gele ji gel re kirî ji bo parastinê şerê navxweyî. We milet bi rêxistin kirê na, we tiştek kirê na, bira bibêjin, bira bibêjin kanî çi kirine ji milet re. Em vê xebatê dikine ji ber em dibîne rojê pêş me çawa dibe. Li dawî ez dixwazim we pîroz bikim ku li gor agahiyên dest de qenalekî nuh bi yê satelayt bi navî Ronahî li demekî nêzik wê bihête weşandin ji hêla we de gelo ev qenal kî serpereştiyê dike û bingeha xwe li ku be? Bele, em jî tê de ne Tevgerê Civakê Demokratîk Rojavayê Kurdistanê gişkî amadekarî xwe jê re hene. Bê guman wek ku hûn zanin yanî Tevgerê Rizgarê Bizavê Rizgarê Kurdistanê yê hemdem li îmkanatê xwe hene û îmkanatê me jî hene bê guman. Va kanala jî yanî me dî rast e beşek di Roj TV de dane me têra me nake, beşek di Newroz TV de dem dema Rojavayê dane me dîsa têra me nekir. Ji ber wê awî Me xwest yanî kanaleke taybet ji bo Rojavayê Kurdistanê bi Kurdî Erebî kanibe wergire û bêguman hevkarê me ê Ereb jî hene yanî di heyetê tensîq de 11 partî dan niha bûne 12 partî 12 partî Ereb jî di me re hene û em çarê çar partî Kurd in. Em kanibin vaya giştî di bin xizmetê xwe kin, di xizmetê gelî xwe kin. Nêrînên xwe, gotinên xwe taybetî ji bo Rojavayê Kurdistanê ye. Belê. Bengeha xwe wê li kur be bengeha vê kanalê? Merkeza xwe bengeha xwe merkeza xwe wê li kur be vê kanalê satelaytê? Li Sûrê be belê. Li Sûriyê be. Baş e. Serokê Partiya Yeketiya Demokrat ya Kurdên Sûriye, PYD, Berêz Salih Mislim em we spas dikin bo dem û beşdariya we li vê pevîna li gel Radya 2000 FM beşê Kurdî li Sydney Australia. Eger li dawî hez dikî tiştekî din bêjî fermo. Bê guman ew tiştekî pîroz e yanî û ji we re jî gelekî spas ku we kanû û dengê me bi gelê me gihande ê li Australia. Gelekî spas ji bo we û em bê guman yanî em zanin gelê me mêjî xwe û dilê xwe jî li welat e û nêzik diçopîne. Lê hema ez dixwazim hişyarkirinekê bes bidim. Pir navnetewî hene ew hene dijberê kurdan dikin, hebûnê kurdan qebûl nakin ji ber wê awî em ji xwe re kirine hedefa ji bo propaganda û ji bo gotine. Bira gelê me bawerê xwe bi me hebe. Em tecrûbê bav û kalan vê tecrûbê ku me re çêbû bav û kalê me gişkî xûn dane temenê wê. Me ji we ders girtiye, me jê ibret girtiye, kes siyasî nikane me bişemitîne û îhane jê girîngtir jî di demê teng de em kanin gelê xwe biparêzin. Bila bawerê bi her kesî re hebe.